Bîneran em berdewam bi nava bername me baş Kurdistan niha jê em diçin cem tora peyamnêrên NRT bo wergirtina dawî zanyariyan rojê didarim ew zanyarên em wergirin cihê mifayd bin bo hewe giştan ji peyamnêrê xwe Faroq Emer ji Zaxo em ê dest pê bikin Faroq Emer spêda baş dawî agehiyên rojê dawî zanyarî li cem hewe çi ne di nava Zaxo de. Belê spêde baş diyar e digel hatina werzê nû yê xwendinê biryar e evro demjimêrê 10 li Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî civîneka berfireh bê te encamdan bo dîtina mîkanîzm û rêçareyekê bo wan qutabiyên ku ji qutabxaneyên xwe dûr in ku bi rêya kosteran hatin û çûnê dikin û biryar e di nava vê civînê de Nînerên Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê û digel Herêmdariya Zaxo û dîsa Perwerda Zaxo û pişka çalakiyan û yeka yasayî digel Rêveberiya Veguhastinê û dîsa nînerên Sendîka Kirêkaran û nînerê Kosterên Zaxo, nînerê Asayîşa Zaxo dîsa nînerê Rêveberiya Polîsan civîn bê te encamdan bo hindê mîkanîzmeka guncay û cuda ji salên borî bo Veguhastina qutabiyan ji bo qutabxaneyên dûrdest yan jî bi wan qutabiyên ku li taxên vederê nava bajêrê dijîn yan jî komelgeh û nahiyên dewrober ku par sal nêzîkî 7200 qutabiyan bi rêka kosteran hatin û çûn dikirin ku bi 280 kosteran di nava Zaxo de qutabî vediguhastin. Wisa biryar e ku di vê civînê de hemî hewl bêne dan bo hindê ku Eger kêmî ve jî du 3000 dînar kêmtir bin ji salên borî ji ber ku rewşa aborî ya îsal ya qutabiyan wekî yên salên borî nîne û dîsa gorî gotina nînerên Yekîtiya Qutabiyên Kurdistanê rijin ser wê çendê ku beşeka qutabiyên hejarên destkurt bi bê beramber bihêne cihê wan di nav wan kosera de bihêne kirin dîsan jî zarokên Şehîdên vê dawiyên ku li dijî çekdarên DAIŞ'ê şehîd bîne ew jî bê beramber bin. Dîsan ji aliyekê din ve demjimêrê 11 li di nava kempa Bêrsivê de biryar e senterekê derûnî û civakî bi navê Nûdem ji aliyê Rêkxirawa Harîkar ve bihête vekirin bo karobarên civakî û yasayî û rawêjî ku di nava kempê de çalakiyên cor bi cor bi taybet yên girêdayî mafê afretan û dîsan yên girêdayî bi dîtina derfetên karî bo awareyan ku di demê borî de ji senterekê din bi navê Jiyan bo xizmetguzarên civakî hebûye û dehan çalakiyên cor bi cor jî di nava kempan de encam dane. Dixwazim vê yekê jî bêjim ev senter çar ji desteka rêveber wê ji awareyên di nava kempê bi xwe de bin. Belê. Belê spas bo peyam.